Hüseyin Alkan ev 13 sala zanîngeha Wanê beşa hunera bedev qedandiye û ji wê rojê heya nehe wek mamosteyê wênesaziyê bêkar bû. Ew di aliyê wênesaziyê de pêşketiye û lê ev saleke wêneyan li ser texta xîz dike û ji ber vê yekê ev karê û pir tê ecibandin. Her wiha ew pê darên hişt çanta, momî, xolêdang, saet û tiştên cûr be cûr çê dike. Alkan diyar dike ku ji bo destpêkirina vê karî hevala wî pêşniyar kiriye û ser daxwaza wê ji bo çayxaneya Bereqayê hin berhem çêkirine. Hevalo min dît ku ez kafeyekî çêke. Tu tişî bû min jî çêke. Min got ez feroberê ez hemû veso çê dikem. Ev min zaf çêkir gel wê. Min saet çekir, min lambe çekir, min mumluk çekir, bu tepsi çekir. Zevk edeme, evet, min evci çekir, saateye. Piştî hunera Alkan di çayxaneya Bereqayê da derket ber çavan, gelek kesan ji bo çayxane xwaringeh û malên xwe ev berhemên bi dest hatine çêkirin daxwaz kirin. Piştî evî millet çû kafeyê ewan dît pirs kirin, ew kî çêkiriye. Piştî evî me geran, me dîtin, mû xwestina min çalışmaya, ez jî yekê bû çêkir. Alkan ev minyatûra dêra navdar Axtamarayê bi gozika çamê çêkiriye. Ew van berheman hem bi afrêniya xwe hem jî li ser daxwazan kesan çê dike. Hem firtinê hem bi hunerê kî hez ke bû me telefonê me dike, pirs dike, ez goz dikem gere toşe diken, heke xweşan diçit, çi dike. Min xwe çêkir, yan jî evan xwestin, bêjin bû me ev pêşî çêke, ez ew jî çê dikem bû wan. Demek genda hunera destê Alkan hat nasîn û li bajêr gelek çayxane û mal bi berhemên wê hatin xemilandin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.